Revenda Sûrî li bajarê Manchester li Brîtanya encûmeneke taybet ava kir. Cîger Husên, serokê encûmenê ji Rûdawê re got ku çend berpirsên bajarê Manchester û nûnerê şahê Brîtanya jî di ahenga ragihandina encûmenê de beşdar bûne. Lord Yasemîna Dar, cîgira Şaredarê Manchester li gel hejmarek berpirs û parlamenter û nûnerên rêxistinên Brîtanî jî ew jî beşdarî kongreyê bûn û ji Rûdawê re behsa revenda Sûrî li Brîtanya dike. Li bajarê Manchester yê Brîtanyayê Encûmena Revenda Sûrî hat damezrandin. Di ahengekê de ku hejmarek ji revenda Sûriyê ji pêkhateyên cuda beşdar bûn, encûmen hat ragihandin. Cîger Hisên Serokê Encûmenê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got ku çend berpirsên bajarê Manchester û nûnerê Şahê Brîtanyayê jî di ahenga ragihandina encûmenê de beşdar bûne. اليوم كان Syrian Community Council مجلس الجالية السوري واليوم تم افتتاحه بالنسبة Îro ahenga damezrandina Encûmena Revenda Sûrî bû. Ew îro hat vekirin. Derbarê mîvanan de cîgirê şaredarê Manchester beşdar bû. Her wiha lord û şandeyên fermî û parlamenter hebûn. Wiha jî şandiyê fermî yê Şah Çarlizê Siyem, Şahê Brîtanyayê hatibû şandin da ku beşdarî ahengê bibe û girîngiyê bide encûmenê û alîkariya pêwîst jî pêşkêş bike. Lord Yasmîna Dar, Cîgira şarederê Manchester ku li gel hejmarek berpirs û parlamenter û nûnerên rêxistinên Berîtanî beşdarî kongreyê bûbû, ji tora medyayî ya Rûdawê re derbarê ragihandina encûmenê axivî. Em tev ji bo Encûmena Sûrî li vir in. Em hatine vê ahenga taybet bi Encûmena Sûrî li Manchesterê. Spas ji bo Xwedê aheng pir xweş bû û ez pir şanaziyê bi Encûmena Sûrî dikim. Li vir li Manchesterê. Ev jî ji encama karê cidî û xweragiriyê ye ji bo pêşveçûn û geşkirina jiyana wan. Ew rastî çewsandin û gelek trajîdya bûne. Lê niha ew li vir in û li Manchester û Brîtanya jiyana xwe ava dikin. Ez şanaziyê bi wan dikim li hemberî hemû wan tiştên din ji bo ku bibin beşek ji vê encûmenê. Di ahengê de hejmareke mezin ji pêkhateyên cuda yên Sûriyê û ji nifşên cuda, di nav de jî Kurd beşdar bûn. Lava ez ji Qamişlo me, ev şeş salê min li Brîtanya me. Ez îro belkî spasiya Syrian Community Council dikim ji bo vê roja xweş ji Kurdê me rî Rojava û Sûrî. Serokê Encûmenê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got ku armanc ji damezrandina vê encûmenê bihêzkirina tevlîbûna bo civaka Brîtanyayê ye. Her wiha peydakirina derfetan ji bo endamên revendê û dirûstkirina pirên pêwendiyê di navbera wan de ye. Hisên Omer, Rûdaw. Cîger Husên, Serokê Encûmena Revenda Sûrî ji Manchestera Brîtanya li gel min e. Kek Cîger, bi xêr hatî û ser xêrê be, pîroz be hem avakirina encûmenê hem jî hilbijartina wek te weke serokê encûmenê. Min hez kir hûn bizanibim yanî hûn ê karê xwe tenê li Manchester bikin yan jî li hemû Brîtanya? Zor spas kak Dilbixwîn em zor kêf xweş bîn li ser çanalê û em hatina zor kêf xweş bîn yani û ev textiyek ev tiştî bû yan bi rastî ev wek Syrian Community Council bî demek em li gel hikûmeta li gel hikûmeta Manchester me li ser kar kir û li gel bi şekelekî Bi şekelekî yan rastî em ser rawestîn li gel hikûmeta Manchesterê niha em rawestîn li ofîsê me niha nêzîk de li gel hikûmetê li hemî darê din bela dibe ofîsê din li North East wek li Durham û li Birmingham bela dibe piştî wê heta yewaş yewaş li hemî li Brîtanya bela dibe wek wa gotiye zor kêfxweş bûm. Kak Cîger, Hûn ê karekî dîplomatîk bikin, hûn ê karekî civakî bikin, hûn ê weke lobiyekê kar bikin, hûn ê çi bikin li Brîtanya? Yanî bi rastî em bo vê ev ne karekî siyasî em bo yan zor xelkê me Sûrî hatine em bêjin heger Kurd in heger Sûrî ne yan zor hatine vir yanî Zor hîn qewinîne nazanin. Yani em bo wan em hazir bikin, bo em hazir bikin tanibin li vê ev mujtemeyê Brîtanî yani li gel xelkê din. Bidin bistînin li gel em hemiye hazir bikin wek em bêjin wek council wek wek umde em hazir bikin yanî sê salî din wek serekê hikûmetê bin serekê hikûmetê wek ev yanî tewaifê din mewcûd in li ev Manchesterê li Manchesterê ew li Brîtanya em bêjin ev bînin Sûrî jî bîne serekê hikûmeta serekê mentîqa council musteşar in ew yanî bin hemî yanî Cihekî zor baş bin li hikûmeta li ser erdê Brîtanya bi îtîbara em Êrana yan ev xanîma û duwa ye. Hejmareke zêde ji Sûriyan li Manchester heye yan jî ji Kurdên me? Çiqas e yanî hejmara wan? Yanî bi rastî zor ke xelkê me Sûrî Vê dê heye yanî em bêjin heger kurd in heger sûrî ne yan zor zor cimarek zor zor baş heye yan em bêjin digînê îhtîmale 10,000 kes yanî digînê ziyadtir yan em gel hikûmetê niha em şol dikin bicimirin yanî tekîd kin cimarê yanî çend sûrî li vê dê hene em hemiye hazir bikin hemiye hazir bikin bo ev dewratna û trêning hazir bikin bo ev merhelê pêro yanî bo em tanibin hemiye Serekêt Council ki yanî zor xelkêt hotene gel şehadêt wana hatene em bo êra feyde jê bibînin pişte teqdîm kin wezayîfê hikûmetê û der û tanibin xwendinê xwe tawa bikin û îqamê xwe wergirin û kanibin cizekî rastî bim ji em mujtemeyê Sûrî yanî em wek me wek xelkî din li Brîtanya ne yanî tanibin wek eshab el qerar bin yanî bi rastî. Bêhtir problemên wan çi ne kesên ku li Manchester dimînin yan jî bi giştî kesên ku li Brîtanya dimînin? Yanî meselen kesek çû Brîtanya yan jî em hûn li Manchester in li Manchester bêhtir rastî çi probleman tê hûn dikarin çawa ji wan re bibin alîkar? Yani bi rastî yan yekem muşkila yanî Ê ewel yanî ev muşkilê lecû a, lecû a legel yanî îqamê di wan e, îqamê wan texîr dibe. Piştî îqamê wergirtin yan zor xelkê me heye Sûrî natanin yan bo ziman, ziman yan zor zehmetî ye bi rastî. Û piştî zehmet yanî heger şehadê te heger tu doktor bê mecbûrî tu li vê dê şehadê xwe tedîl kê. Tedîl jî bi rastî zor zehmet e. Lîzelike wek me yanî ê me em beşik Yanî zor zor yanî li gel hikûmetê ew dikin hemî yanî wek free ew dikin hemî mecanî ew dikin dewletê di me derê di me yanî şahida hemî tebdîl dikin der dikin û li gel home ofîsê li gel wezareta yanî immigration yanî telefon dikin muhamiyê dere hemî mecanî dewletê di korsê îngilîzî erebî ê IELTS yanî hemî korsat li Brîtanya bo wan hazir bikin û şûl bo wan hazir bikin bo tanibin yanî Herin ser şûl şûlê ew heger çê nabe mesela doktor bê biçê yanî li li têka wê ew li cîkî Rast, rast e, rast e. şûlkê felîzelîke wek heger sehafî be heger der bê em ciyê wan bidin wan wek ew bin yanî. Mişkilî îqamê li wir hene li li Manchester yan jî li Brîtanya? Yanî koçberek bi rehetî dikare îqamê wergire? Bi rastî yanî îqama pîçkê zehmet bûwa niha pîçkê zehmet bûwa li hemî Brîtanyayê niha zor telefon ba me dihên niha ba me muhamîk hene û piştî ew muhamiya muhamîk ê meclis heye û piştî muhamî nû muhamî hene li ser meclis şûl dikin hemî muhamî resmî ne hemî Brîtanî ne ser kêsê ev hemiya yanî telefon ji hemî Brîtanyayê dihê ji me re ji Londonê ji Skotlandê ji hemû dero dihê me re înî meselê îqama em çi dikin Em zor re pelo dinûsin, bi îtîbar em wek tiştekî fermî ne, tiştekî resmî ne li gel hikûmetê zor zor nêzîk em şol dikin. Enî em ev kes ne wezî van wan e, ev wezî wan e li hemî Sûriyê yanî bi şekil em Sûriyê em tanibin alîkarî wan bikin û em hazir dikin dimnî dewretê heger wek min gotiye heger îngilîzî heger tiştî tanin heger zor hin perê wan mesen li gel wan tena em li gel home office ew hazir dikin ew Tanebin yanî baş baş alîkar bikin ji hemî deroy jî çi alîkar kêm bê yekser dibêjin telefon kin û em xanû ji we re hazir dikin hemî tiştê hazir dikin û hemî mecanî ye. Kak Cîger tiştekî din ti siyaseteke Brîtanya bi vî awayî heye ku xelkê Sûrî ku îqame nestandibin ji Sûriyê derxîne meselen bibêje li Şamê şer tune wan vegerîne Sûriyê yan jî kesek heta niha hatiye vegerandin? Na, na, bi rastî ev tişta, ev tişta li Brîtanya tune ye. Niha em bêjin wek niha bo wê niha mebasî Melek Charles Salis Melikê Brîtanya bo wê mebasîkî resmî bo me şand yanî hemû te Kurd ne immigration yên serekê evanî immigration li unit li li ser Greater Manchester Manchesterê gewre yanî heta gotin me kes netê vegerandin Sûriye nihaiyan ev wek Ewropî nazam em qanûnê Ewropî Ewropî baş em. Nazanin li ser Brîtanya bi tekîdî tune ev mesele û wek min gotiye muhamî be me hene yekser em diçin li ba Home Officeê û hem der yanî xelkê me em tekîd dikin xelkê Sûriyê heger çi ji Şam bê çi ji Heleb bê çi ji Qamişlo bê çi ji Cerablus bê çi ji Efrîn bê hemû xelkê me yekser em muhamî diştin ser Home Office qediyê wan digirin. û tekîd dikin yanî ku îqameyê wergirin û bo wê heta ew yanî ev mebûsa Lorda Lorda Umde Yasmîna Dar hat û serekê nebê Umde hat û hemî serekê hikûmetê Manchester yan rê hemû hatin bo tekîd kirin yanî em piştwane hemî piştwane û win jî wek beşekî niha ji ev Manchesterê ne û taban bala dibe ev headquarter li vê dê yanî merkez li vê dê ye pişt hemî bala dibe ev şûla tanibe li hemî Brîtanya balo kin û Tewhîd sifûf wekî em dibêjin bi erebî yanî ev ru'ya hemî sûrî em bikin yek yanî midûn ev te Efrîqê dibe yanî tewaw em sûrî ye bes e bes e enî tu sûrî be ew bes e bi rastî em em tane li gel hevdu danîşin û ev e bi rastî me tanî bikira bo wê hikûmet û ne heta Melîkê Brîtanya yek meb'ûsî resmî şand Doktor Wekas yanî ew ji Melîk Charles hatibû bo em tane bin ev karî tewaw bikin li hemî Brîtanya em hemî bikin yek ev sûrî ne. Kak Cîger min ji Kurdiya te wiha fêm kir ku tu xelkê Efrînê yî. Rast e. Efrînê. Çend sal in li wê derê yî? Bi rastî min li vê demê 2015 min gihîştim me 2015 gihîştim Brîtanya. Berê me zengo xwendibû. Piştî wê me li sehafê û îlam me sehafê û îlam li Camîa Manchester Metropolitan em tawa dikin. Û piştî wê li gel heta li gel council li gel hikûmetê li ê bêde min şûl kir û zor merkezê xarîcîn berê min şûl kir. Heger bêjin heger Umma Mutehide heger xariciyê Amerîkî ne derne û niha me got em rawestin ser ev muşkilê me Sûrî bi rastî zor heye lê li gel hikûmetê me zor îtîfaq kir bo we ev derket hikûmet hemî hat enî bêjin niha tam em hemî li gel wan ev tişto ev tiştî bîye tiştkî wek îngilîzî dibêjin zor unique it's very unique yanî tiştkî zor wek wê zor tune yanî ne tiştî siyasî bû ne tiştî der bû hemî Sûrî hatin gel hevde li hemû bajara Eger çi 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 Sûrî bê, çi bajarê bî der bê û hemî yan tişkî zor xweş bî, zor kêf xweş bûn lîzelke hikûmetê hemû got em hemî li pişt wan ev ofîsê wan li hemî Brîtanya bela dibin niha û heta li îşareyê yanî em bêjin melekî ez nazim ser kemîra belkî bêlinokê îşara melekî piştî don me enî wek Enî win orto kesikî ji vê dêne. Gelekî baş, gelekî baş e. Min dîmen dîtin, dîmen jî. Yani wek ev tem em temsîl bî enî wek win xelkekî peşikî niha ji Manchester em dixwazin cizekî ji tatwîrê medînet Manchester bin û li hemî Brîtanê lîzelke hemû telafî niha do me heta bo xariciya Brîtanî bû me yanî şand Enî zor kêf xweş bîne û niha îctîmaatên muwesse'h çêdibin, enî em çû yanî tanibin bi rastî bi rastî tişkî yekî bikin hemû Sûriya bînin hevda yanî wek ru'yel muwehhede yanî ev tişta dibe yanî. Min dîmen dîtin gelek spas destê we sax be we karekî baş kiriye zor zor spas Cîgir Hisên Serokê Encûmena Revenda Sûrî ji Manchester ji Brîtanya mîvanê min bûye her hebî. Xweş dest xweş.